Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji ber sextiya jiyanê jimareka wan qesta welatê Libnanê kiriye û beşekê wan li Beyrûtê mayne lê jiyaneka nexweş li wêrê jî derbas dikin. Hin ji wan zehmetiya dibînin ta ku xwe birêve dibin. Însan wê bireve bê vê dekê. Tê vê dekê jî dikeve bin minetkê. Ana û gelek menatiqên Kurdan hene cê ku Kurd tê de bi xwe yanî heya nahêlin ku însanê Kurd ku tê derkeve bin cisir divê navê te binivîsin bê tê here ku wê kî bê ba te. Bala xwe bide ev însanê Kurd ê me yî Sûrî. Sîwan Sûrî be ew Kurdî be. Peydakirina nanê jiyanê li Libnanê bi zehmet e. Çunke ji welatên giran ew rêja hejariyê berev zêdebûnê diçît û dîtina delîvên karî jî dikêm in. Gelek xortê me li vê dê nihakê gelek hatine ez wan nas dikim. Ti şixul stê wa de nîne nav dara de dirazin li Antalya Swanakê nav dara de dirazin. Em dixwazin ev xortê ku hatine vê dê hinek li vê dê ê mezin li wan miqate bin, hay ji wa hebin, bi wacibê wan nake rabin. Hind ji xêzanên Rojava Maweyekê dirêj e li Beyrûtê dijîn, lê hêşta nasnamên Libnanî wernegirtîne û bi zorî jiyana xwe derbas dikin, lê her dilê wan li ser Kurdistanê ye. Meselen çi kurdê vê dekê heyî tadak li eye kurdê ji derve dibe li ê vir jî dibe. Yanî diştexilin pê bi wed'ê wê di kurda diştexilin bê çima wilo bû çima wilo bû. Fe'len em behdilî ne û dixwazin em dixwazin derkevin ji derve jî em nikarin derkevin ji derve. Yanî me me qedima ser umem bi siyaqî me nabin. Awarên Rojava li Libnanê bi ser gelek devera ve dabeş bûyne û ewên li Beyrûtê dijîn behra pitira wan li taxên hejar û kêmderamet in. Nehametiyên Kurdên Rojava di berdewam in û ji egerê aloziya peydabûna şera Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê penaîne ber Libnanê. Lê li Libnanê jî ew xwestî û jiyana wan diviya bi dest nekeft. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Beyrût.